Statüya Ayasofya'yı carcaran Rojava siyasiya Türkiye'de cih digire. Lebeli niqajên davîn di 29 meha Gulanê de dest bikirin. 29 Gulanê ango di 561 salvegera bi destxistina Ayasofya'yê de li Ayasofya'yê Sûreya Fethê hatibû xwendin. Dohşî Şûreya Devletê li ser babeta wergerandina Ayasofya'yê ji statüya muzeyê bo statüya mizgeftê biryara davîn da. Lêbelê biryar hêj bi raya giştîre nehatiye parvekirin. Pisporê lêkolînên Olî Bilal Sambûr dibêje, bingeha ev daxwaza hikûmeta Tirkiye ne İslamiye, pêngaveke siyasî ye. Tirkiye dixwaze bi hinceta Ayasofya'yê dilê netewperwerên di nav xwe de xweş bike û peyameke wiha bide. Me ve Ayasofya jî vekiriye çawa zamanê Fatih Sultan Mehmet İstanbul stand û Osmanî bûne mezin bûne süper power di dünyayê de em jî di vê dema nû de em bi qeweteka nû ne em aktorekî mezinin di dünyayê de vê mesajê didin dünyayê. Nîqaşên Ayasofya'yê ji aliyê devletên Ewropayê ve bi awayekî tund hatin rexnekirin. Her wiha Wezîrê Karên Derveyê Amerîkayê Mike Pompeo jî bi daxuyaniyeke xwe ya kir ku Ayasofya mîradeke qedîmiyeke mirovahiyê ye û hewce ye were parastin. Pispor di vê çarçoveyê de têkiliyên Tirkiye û devletên Rojavayî wiha dinirxînin. Ayasofya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ayasofya di nav xaka Tirkiye'de ye û biryara guherandina statüya Ayasofya'yê di destî Tirkiye'de ye. Pêngava Tirkiye hukûka navnetewî bin pê nekiriye. Ev yek ji bandorê nadane li ser têkiliyên navdewletî. Kesê maf nîne xwe têkilî vê biryara Tirkiye bike. Bi bidestxistina Stenbolê ji aliyê İmparatoriya Osmanî ve Ayasofya di sala 1453 de ji İmparatoriya Bizansê hatibû standin. Ayasofya'ya ku di sala 360 de hatiye avakirin, di dîroka xwe de 1903 salan vek dêr, 475 salan vek mizgeft û di 86 salên davîn de jî vek mûze hate bikaranîn. Statüya davîn ya Ayasofya'yê di di nav 15 rojan de ji aliyê Şûreya Devleta Tirkiye ve were kevşkirin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.